Di van demên dawiyê de bazirganiya madeyên hişbir bi taybetî hebên kaptagon li Sûriyê û li Rojavayê Kurdistanê jî gelekî zêde bûye. Asayîşê li ser riya Qamişlo û Hesekê dest danî ser bêhtirî 200,000 wan heban yanî hebên kaptagon ku qedexe ne hebên muxedir in. Li gorî daxuyaniyeke asayîşê hêzên wan şofêrên du tankêrên mazotê girtine. Li gorî heman agahiyan yanî asayîş dibêje roja şemiyê 17 vê meha Şibatê her du tankêrên sûtemeniyê yên mazotê bi 200,000 hebên kaptagon hatibûne barkirin û li ser riya di navbera Qamişlo û Hesekê de ew tankêr hatine girtin. Wan şofêrên tankêran dixwestin wan hebên kaptagon yên hişbir ji navçeyên rêveberiya xweser derbasî hinek navçeyên din bikin. Wezareta Derve ya Sûriyê dibêje berdewambûna Tirkiyê di qutkirina avê de li ser bajarên Hesekê û derdorê sûcekî şer e. Wezareta Derve ya Sûriyê got, di qutkirina avê de li ser milyonek nişteciyên bajarê Hesekê û derdora wê ji bo zêdetirî çar mehan sûc e, ew ê bibe sedema karesateke mirovî ya mezin. Daxwaz civaka navdewletî jî kir ku ji xelkê Hesekê re bibin alîkar û avê ji bo wan peyda bikin. Ji cotmeha 2019 ve piştî Tirkiyê bajarê Serêkanî dagîr kir, di bêhtirî çar salan de çekdaran ava sentrala Elok 50 caran ji ser bajarê Hesekê û derdora wê qut kirine. Heta niha temaşevanên hêja li Efrînê binpêkirin berdewam dikin, ne xema kesekî ye. Kesek yan nikare yan jî naxwaze rê li ber wan çekdaran bigire yên ku binpêkirinan dikin. Grûpên çekdar û erebên hawîrde ku li Efrînê hatine bicî kirin, bî ku rê li ber wan were girtin di binpêkirinên xwe de berdewam in. Ev demeke mal û milkê Kurdan jî li ber çavên wan têne firotin. Weke nimûne çalakvanê sivîl Îbrahîm Şêxo ku bi xwe xelkê Efrînê ye ji Rûdawê re got li taxa Eşrefiyê ku taxeke Efrînê ye erebekî hawirde mala welatiyekî Kurd li pêşiya çavên wî firotiye çekdarekî grûpa Lîwa El Mu'tasim. Li gor ku Şêxo dibêje bêhtirî 10,000 malên Kurdan ji wan hatine standin û Ereb tê de hatine bicîkirin. Bi dirêjahiya şeş salan li herêma Efrînê çekdarên ser bi Tirkiyê û Erebên hewrdekirî ji kesûkarên wan çekdaran dest danîne ser mal û milkên welatiyên Kurd ên resen li wê herêmê. Li gorî zanyariyên ku çalakvanê sivîl Îbrahîm Şêxo ji tora medyayî ya Rûdawê re gotine, Nivîsgeha ewlehiyê ya grûpa bi navê Firqeya Sultan Mûrad du mal bi bihayê 2000 dolaran firotine hin Erebên hewirde yên ji gundewarê Hemayê. Erebekî hewirde yê bi navê Ednan Mihemed mala welatiyekî Kurd li taxa Eşrefiyê ya Efrînê bi 1000 dolarî firot çekdarekî grûpa bi navê Lîwa El Mu'tasim. Li Efrînê destpêka dagirkeriyê heta niha li bajarê Efrînê tenê em karin bibêjin derdora 10,000 malên malên xelkê me yê sivîl destwerdan ser kirine û tên firotan û 7000 dîkan dîkanên wan mehelên tîcarî êge heta niha bi dest werdan tenê heva di hundirê bajarê Efrînê de Sala 2023an 139 halet êge kerîn firotan li ser wan malina çêbîne û 59 halet jî dest dest yanî êşkence li ser xwediyê watî kirin êge ji bo malê wan dest negirin ew girtibin jî êşkence bîne 59 Kes eva jî tenê 2023. Îbrahîm Şêxo sedema vê rewşê vedigerine nebûna yasa û dadgehê ku mal û milkên kesekî li ber çavên wî tên kirîn û firotin bêyî ku karibe tiştekî bike. Ev jî ji bo çi ev haletna berdewam in? Ji ber ku hûr em dibînin ti qanûn. Ti dadgeh li hundirê Efrînê nîne, tenê Şerîat El Gab pêk tînin. Xelkê me yê sivîl, kurdê me yê li wê deverê maye, malê wan tê firotan pî çavê wan nika tiştekî jî bikin ji ber ku tuhmeta wan hazir e, tenê ji bo kurd e, rêveberiya xwe ser e girêdayî ye, hev tenê bes e kanibê wî daxînin girtîgehên xwe û ceza jî bikin û werê kuştin jî kes li pişta wî tune ye. Hev jî herîmên dagirkerî ew herîmê cer dibîn a ê rizgarkirî yanî li goran pîvanên wan rizgarkiriye lê hev hev rizgarkirina ku hew bise baweriya me de rejîma ew dewleta Sûriyê hev tişt nekir yanî hev ne muarada ye. Ji bîstê çileya 2018 ve hevdem li gel destpêkirina operasyona Tirkiyê li dijî herêma Efrînê, çekdarên ser bi Tirkiyê ve hemû cureyên binpêkirinan encam didin, bêyî ku kesek wan ceza bike yan jî rê li ber wan bigire.